Û her sê şax bi hev re ê Ewropa û ê Amedê û ê Başûr hewl bidin ji bo konferansê pêncemîn ew tê xuyakirin wê bibe kongrê fermî ê damezrandina hevgirtina Rewşenbîrê Rojavayê Kurdistanê li Qamişlê wê li dar keve. Bi vî rengî me hewldan da me têkelî bi gelek rewşenbîra bi rewşenbîra heya me kir me hewl da bi gişare di vir di belkî cihê spasiyê yê Şaredariya Amedê û kesê karmendên tê de û gelê Amedê û gelê me yê Bakurê Kurdistanê bi coşek mezin rewşenbîrê Rojava pêşwazî kirin û çi derfet hebûn bi rastî yanî heya îdin em me gelkî em matmayî man û tiştek li ber me negirtin. Em gelkî kêfxweş bûn, ev enkê hat xweş cihê xwe dihat em gelkî spasiyek mezin bişînin ji gelê me yê Bakur de. Baş, spas xweş. Bi rastî bernama me zanin ser çand û hunerê de gava ku mijar dibe Rojava hinekî em bûye mijarê hassas in yanî dilê me bi Rojava re yî. Me xwest ji ber wê yekê jî te hinekî behsa kongreyê bike ez bawerim encameke baş jê derket. Baş bû komîta xwe a rêvebir hilbijart, serokê xwe û cîgirê xwe hilbijart û hinek projenî demkin da ber xwe ji ber ku ana bêtir çavê me wê li kongreyê me yê a konferansa Başûr be û bêtir her sê şax wê kar bikin ji bo kongreyê ê Qamişlo. Ji bo vê yekê hinek projenî din hebûn me hiştin heya kongreyê fermî ê damezrandinê li Qamişlo li dar bikeve. Bes baş bû, gelek rewşenbîrê me ê ê ji Şam meşiya bû, ji Rojava meşiya bû. Me gişt li Amedê paytextê me hevdu dît, me hevdu himêz kir wek çawa Amedê miletê xwe û gelê xwe himêz dikin. Em hêvî dikin di pêşerojê de hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê bibe hevgirtina rewşenbîrên Kurdistanê û hemû rewşenbîr û nivîskar karibin bi dengek bin û di xizmeta gelê xwe û miletê xwe de bin. Em derbasî bernameya xwe bin. Belê, spas. Wek me behs kir tu şêwekariyê dikê û demeke dirêj e tu bi vî karî mijûl e û hin rexneya jî dinivîsin ser huner û estetîkê. Pirtûkek te jî heye di wî warî de. Pêşî ez dixwazim hîn bim kengî dest pê kir ev xwesteka te ya li hember şêwekariyê û hetana tu gihîştî kîjan radeyê? Belê. Destpêkê tê xuyakirin ev tiştên hunerî ê afirandinê bi mirov re çêdibin zikmakî ne. Yanî mere nikare demekê diyar bike bê di vê salê de ez bûm hunermend, di vê salê de ez bi xwe hesiyam. Bes em karin bêjin ji destpêkê ji biçûkanî de ev hewldanê me bi vî rengî hebû. Me nizanî bê em çi dikin. Bes me nas dikir, em dihatin naskirin no em em tişkî çê dikin ke yanî hevalnî me ê bi me re wek me naxebitin. Piştî wê me xwendina xwe yî zanîngeha huner li Şam qedand û xwendina bilind jî di huner de me qedand. Bi vî rengî te got pirtûk, pirtûk girêdayî huner û mentiq. Û pirtûka me a xwendinê a bilind jî bi navê wek dîrasa a xwendinê bi navê Xweşikbûna avaya Eyûbî û pêkanîna wê di avaya nûjen de bi vî rengî bû. Ev teza te ya masterê bû ez bawer im ya bilind. Bi vî rengî bû. Em karin bêjin mesela wek huner huner bi xwe huner bi xwe bi her însanî ve dixuliqe, bi her însanî ve çêdibe. Huner girêdayî tirsê ye, girêdayî kesatiya mirov e. Bes ne her kes belkî tablo çêke, her kes muzîkê çêke, her kes helbestê binivîsîne. Belkî yek di dan û sendina xwe di civaka xwe de hunermend be, di dan û sendina xwe bi rêxistina xwe de hunermend be, bi dan û sendina xwe di malbata xwe de hunermend be. Bes civak tiştnî bi taybet bi nav dikin huner. Tamam. Tiştnî taybet bi nav dikin huner. Ev tiştê ê di nav netewî tên xuyakirin dibên hunerê xweşikbûnê. Ya hunerên nivîsandinê ê gotinê hene û ê şêwe hene. Bi vî rengî şax dibe. Bes nayê mana ino tiştnî din ana di hunerê de tên afirandin bi nuh bi nav dibin. Yanî dibê hunerê yekem, hunerê duyem, hunerê sêyem, hunerê hefta. Debara xwe dayê tê gotin. Hunerê resim ê yekê tê naskirin, ê avayê ê duda tê naskirin, ê pûtkirinê ê siya wek pîker ê siyayê, wek sînema ê heftayê, ana hunerê 80 derketiye û ê daha jî wê derkeve. Piştî ev însanê zanyar û kesê di lokilînê dikin. Hinek tiştî di mileta de destnîşan dikin navekî lê dikin dikin huner. Yanî belkî perwerda kirina zaroka jî di demekê li pêş bi gotin huner. Tu hunera xwe ku dibîne Munir yanî asta kîjan beşê de yî a ku te got? Tu zanî tiştê gerî nêzîkî me ez şêwekariyê dibînim. Şêwekarî tevlî xwendina xwe yê bilind min di huner de di şaxê yanî avaya hundirîn jê tê gotin interior designer yanî îç mimar. Îç mimar dên bi tirkî. Belê îç mimar tê gotin. Di vî rengî me xebitî me bes me şêwekariyê de ez xwe bêtir dibînim. Xebatên te li şêwekariyê hetana te çi kiriyê û hin ji wan karên te wek em bêjin pêşengeh yan tiştên din te li dar xistinin, tu dikare hinekî agahî bide me? Herê em karin wa kurt hevkî bêjin. Pêşengeh ji kevn di pêşengehê hevbeş me li dar dixistin bi hev re wek hunermendiyê Kurd li Şam bûn em. Gelek pêşengehên hevbeş me li dar xistine. Pêşengehên fermî ê ê Sûriye wek welat dihat naskirin. Em tê de beşdar dibûn. Pêşengeha yekem a karîkator me li dar xist di sala 96 de bû. Yanî berî 18 sala. Tê de jî em tevlî nav pêşengehên Kurda li Beyrût bûn û pêşengeha bêrên a heft hunermend, heft me digot heft û yek. Heft xort û yek jin bû, me kir heft û yek. Li Bêrinê me li dar xist di sala 2004 de bi navê Şêwekarên Kurd yê Bakurê Sûriye dihat binavkirin di wê demê de. Di çapemeniya Ereba û a rejîmê bi xwe jî de bi vî navî hat kirin hunermendên Bakurê Sûriye ji ber ku nedigotin yê Kurd bes a çapemeniya navnetewî a Swîsrî bi xwe jî dikirin bi navê hunermendên Kurd. Hûn hemû Kurd bûn? Hemû Kurd bûn. Ê çawa dewletê destûr da we ku hûn herin? Neda me me em me tablê xwe şandin. Hûn neçûn. Hinek hevalên me li wir dijîn ew bêtir ketin têkeliyê bi gelê rê re. Wan ev tişt rêxistin kir. Ê me em nikarîbûn biçana. Ji ber ku belkî nasname tune bû, ji ber ku gelek kesê me nasnameyê wan tune bûn. Ema em ez bi xwe ez neçûm. Em hewl dan jî nekir gez herim yanî. Bes me tablê xwe şandin. A baş in û gi tablo here. Ê me em nerin ne ev çîrok e. Tu dizanî wateyeke ya ya ji nerîna oryantalîzmê em bêjin bi çavê rojavayî nirxandina rojhilat yan jî hunerên rojhilat yan jî wêjeya wê, jiyana wê her çi be. Gava ku we tabloyê xwe li Berlînê li wir li galeriyê pêşkêşî mirovên wê derê kir û nerinên wan derheqê xebatên ên rojhilatî de çawa bû? Tu pê hesiya gelo? Li vir tiştek hebû belkî yanî hunerên şêwekarî emrî wî di nav Kurda de hîn nuh e. Ew di Rojhilata Navîn bi rengekî giştî jî hindik e. Yanî vedigere 150 sal. 150 sal em nikarin pir dirêj bikin. Bes tiştê hat xuyakirin di tablê hunermendê mesela ê li bêrin em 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 beşdar bûn. Hunerekî girêdayî rewşa milet bû. Belkî di gelê rî Ewropa de ev huner nema tê lidarxistin. Tiştî girêdayî kesatiya mirovan e, tiştî girêdayî tiştî estetîkî ne, tiştî ê nûjen in, ê piştî nûjenbûnê tê binavkirin. Ema hat xuyakirin ino gelê rî miletê wir dît ino hîn hunerekî girêdayî prensîbê mileta, miletê bindest, rengê sor ev tişt li cem wan gelekî matmayî didîtin, temam ecîb didîtin. Ew gelê rî ew karê bi vî rengî yanî ji beşdara re diyar nedikirin. Ê hunermendê Swîçrî bûn, hunermendê Ewropî bûn. Ji bo vê yekê însanê me yê rojhilatê ya ê rojhilata navîn ya ê ji Mezopotamya dijî derir ku ew êşa xwe û kulê xwe bi xwe re dive. Gava ew nare jî ew dimîne yanî karî wî derre, afirandinî wî derre eynî êşê didin nîşandan. Bi vî rengî em nikarin wek wan tevbigerin. Ev heta rojhilatnas jî ê tên vir ê ji Rojava tên, ji Ewropa tên vê êşê dibînin û di ser di ser dinivîsînin jî em nikarin em nikarin dûrî dûrî civaka xwe bikevin. Însanê me yê hunermend belkî demek din jî hat gotin, me got, min got însanê hunermendê Kurd tev welatparêz in. Ji ber ku ji wê welatparêziya xwe ji wê zemînê madda yekê a afirandina tablo distîne. Ji bo vê yekê tu dinere mijara tablê wan giş welat e. Ji her yek bi rengekî diyar dike. Ya ya kurdekî em bêjin di Kurdistanê de kêm hene kesê ê ew qutkirin, birîn bi civaka xwe re hebe ew însanî belkî kêm in, belkî yek di do bi nav dikin em ne diwarê an em wan bi nav bikin jî. Bes ê din gişik bêtir ji xwe û ji ji efsana kurdî û ji kultura kurdî û ji kesatiya kurda û ji êşa kurda tablê xwe diafirîne. Min ez dixwazim hinekî tu behsa xebatên xwe yê Him li Rojavayê Kurdistanê him jî li aliyê Sûrî li Şamê û wan derdora. Taybet yanî di wê kêliyê gava tu muqayese dike û îro ew xebatana çawa bûn, îro çawa ye. Mebesta min di vê pirsê de be hunermend gava azad be çiqas dikare biafirîne û gava ku em bêjin di bin çewsandinekê de be çawa dikare biafirîne? Metodên wên, rêbazê wên çi ye li gorî te? Zanê Mamoste Şêxmûs. Te disê xwe danî ser birînekê em ê bêjin. Ana em ê bêjin ev ev divê di van pênc qedî çend cara me gotî birîn û êş gelek caran e. Yanî mexabin yanî însanê me bi vê êşê bi vê birînê hat hûnandin. Însanê biyan, însanê miletî merd dijîn, wek Tirk, wek Ereb, wek Firs. Gava hunermendê wan pêşengehekê li dar dixe, dixwaze cîhan giş pê bihise, dixwaze medya ser binivisîne, dixwaze xwe bide pêş. Hunermendê Kurd mexabin ev kar dikir, dixwest heya dawî veşartî be, heya dawî rejîm pê nehise, heya dawî bi tirs bû. Bi vî rengî kar dihat kirin. Yanî li Şam me me pêşengeh li dar dixistin, me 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 di avayê bin erdê de li dar dixistin. Salê 94 û 95 û 96 û heya salê salê 2000 re jî. Rejîmê derfet nedida û ti saziya derfet nedida. Heya em bêjin navendên çandî yê girêdayî welatên ji derve ê Ewropî ê li Şam dimînin, wek em bêjin Mane her her konslosek navendek wê çandî heye. Wek navê Kurd nedida pêş. Ev tişt dihat kirin û însanê me bi dizî karê xwe li dar dixist. Ana derfet hat guhertin. Însan gava di nav agir de be tu nikarî jê afirandinekê bixwaze. Ê di nav agir de bû wê biqîre. Wê biqîre. Belkî piştî nav agir derkeve, ew agir bê bala wî, ew agir bike helbestek, bike tablek, bike muzîkek. Bes gava tu di nav agir de be tu nikare ille tu biqîre. Tu hawar bike. Ji bo vê yekê yanî rewşa hunermenda gelekî zehmet bû. Ana dem ana piştî em bêjin hebek derfet ketin destê Kurda, hebek sazî ketin destê Kurda, hebek yanî îmkan ketin destê Kurda, rewş hat guhertin. Rewş hat guhertin. Însanê me îca êdî dikare bi rengekî azad tabla xwe yanî pêşkêş ke. Gotina xwe bêje bê tirs. Ez ê tişkî nuqtakê vir bêjim. Hunerê di rewşa tirsê de bê afirandin ew ê hunerekî şikestî be. Wê azad be bes wê ne pir azad be. Vir ku însanê kole Însanê bindest ne xweşik e. Însanê kole ne xweşik e. Ew tekoşîniya wî, tekoşîna însan, mirov di hemberî koletiyê de ew bi xwe xweşikbûnê daxwaz dike. Armanca wî xweşikbûn e. Dixwaze serbest bibe ne ji bo azad bibe, ji bo xweşik bibe. Bi vî rengî însanê me ana hewl dide yanî karnî xweşik li dar xe û tiştnî baş hatin. Tevlî ev êrîşên li ser mesela bêjin Rojava jî tê kirin bes di warê hunerî û çandî de gavnî pir mezin hatin avêtin. Di rewşa huner de di rewşa em bêjin ziman û gelek afirandinên din jî ê ji aliyê huner de. Huner, wê gavê em pirsê hinekî divekin. Huner, xweşikbûn û estetîk. Gava her sipê van bînin ber hevdu. Li gorî te tişteke çawa ye vî yani tiştek çawa jê derdikeve. Mesele yek mebesta hunermend ew ku hinekî din jiyanê estetîze bike. Hêlekî estetîk bide jiyanê, xweşik bike. Û mesele di xeyalên xwe de, di xeyalê xwe de jî bi taybet û gava ku eger wênesaz bi ser tabloyê xwe, eger helbestvan bi ser helbestên xwe û sînemager bi kameraya xwe de vê yekê dike. Ev nêzîkbûna nêzîkbûna te li hember vê yekê çawa ye? Yanî mesele tu çiqasî tu ber bi wê xweşikbûnê ve diçe? Anê birayê Sefer noqtek li vir heye. Huner. Ez wek şêwekarî bêjim. Hunerê şêwekarî. Çi tiştê mirovê mirov diafirîne di vî warî de tê binavkirin huner. Çi li ser caw li ser bê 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 resimkirin bi reng ew tê gotin jê re huner. Wek pîvan îca ev huner xweşik e ne xweşik e te got huner û xweşikbûn û estetîk. Xweşikbûn jî ne estetîk e. Tişt her tiştê mirov diafirîne jêr tê gotin huner. Ya îca xweşik e ne xweşik e ev em dikevin pîvanek din. Tiştnê hene xweşik in gavan tu wan dike huner ne xweşik dibin. Ne xweşik dibin. Yanî çawa ez dibêjim gulek xweşik tu bike tablo. Tu gulê xweşiktir nake. Xweşik e, tu ji xweşikbûnayê dişikîne. Temam tê xwestin tu gulekê çêke, tu bike tablo, bes gi tu karibê bihêle ew gul bihincê were, ew bû karekî din îja. Ji ber ku hunermend di vî warî de nikare vê afirandinê bike, vî ruhî têxe gulê, jê tê xwestin tiştî din di jiyanê de bi kar bîne, tiştî ne xweşik xweşik bike. Ya tiştî bêalî ji aliyê estetîkî de xweşik bike. Ji bo vê yekê tê gotin meselen Kant gotinek wî di vir de heye, Emmanuel Kant zanyarekî pir mezin e di warê dîroka fîlozofekê de û ew bi xwe ew yê yekem e ê ramana estetîk afirandî û sê pirtûkên wî mezin jî hene. Dibê huner ne gi ti tiştekî xweşik çê bike. Huner gi ti tiştekî ne xweşik xweşik bike. Tiştekî ne xweşik xweşik bike. Ê xweşik tu nema kar xweşiktir bike. Bi vî rengî ji estetîk estetîk ji xweşikbûnê hîn firetir e ji ber ku girêdayî raman dibe, girêdayî hişmendiyê dibe, girêdayî hest dibe, girêdayî mirov dibe, girêdayî psîkolojiya mirov dibe, têkiliya wî bi reng ve, têkiliya wî bi mijarê ve, mijara tablo ve, mijara a em re li ser dixebite. Bi vir de hebekî dikeve warê estetîkî, ji xweşikbûnê derdikeve, yanî dibe fikir, dibe raman, dibe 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 felsefe. Li vir ji bo vê yekê gelek karnî di warê şêwekarî de ne xweşik in, bes di warê estetîkî de karnî gelkî yanî mirovatî ber wan ser bilind e. Wek em bêjin Gornîka. Gornîka di warê xweşikbûna tablo de Gelek tablên din jê xweşiktir hene. Bes di hişmendiya wê, fikra wê estetîkî hestakî di mirovatiyê de gelkî bilind e. Tevlî êş bi nav kiriye. Bi vî rengî em karin bêjin huner û xweşikbûn û estetîk wek ramanê estetîkî çawa tê hevdû cuda kirin. Min li hinekî ez dixwazim tu behsa şêwekarên Kurd bike yên li welêt dijîn. Ji bo her çar perça jî û kesên li Ewropa. Tu wan çiqasî nas dikê tekiliya we heye ya jî tu karê wan dikare bişopîne, hay we şevdû heye gelo? Ji ber ku şêwekar tiştê dizanim kêm in bi taybet Kurdistanê di ser hunerê ku dixebitin û dilebikin. Ev avantaj û dezavantajê wan yani tiştê wên erênî û neyênî çi in li gorî te? Di vî warî de şêwekarên Kurd her her perçeyekî Kurdistanê taybemendiyek wê heye. Belkî em bêjin di Rojavayê Kurdistanê de tevgera şêwekarî pêşketî ye. Pir. Nayê mana kes nî pêşketî di Bakur de tune ne. Ya di Rojhilat de ya di Rojava di Başûr de, Başûrê Kurdistanê de. Têkiliya naskirina tevgera tevgera şêwekarî ya di Rojava de û di tevayî de ê ew coxrafya tê dijîn di Sûriye de tê naskirin ji aliyê şêwekarên me ê di Rojava de. Belkî ew têkelî kêm bû bi kesê me yê di vî warî de yanî. Kesê me yê di Bakur dijîn ya ê Rojhilat ya ê Başûr. Ana belkî wek proje jî ev te got proje hat bala me jî li vir. Ana projeyek heye ge em pêşengehekê ji hunermendên şêwekar û ê pûtkar ê tevayê Kurdistanê li Amedê wê li dar keve. Armanca yekem jî hevdu naskirin. Ji ber ku hev nas nakin. Hevdu nas nakin. Hayê wan ji xebata hevdu tune. Eh tamam. Hevdu naskirin. Gelek hunermend di Bakur de nav navnetewî ne di warê şêwekarî de. Belkî gelek kesê me yî Bakur jî di wan nas nakin ku ev Kurd in ya ev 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 vî karî dikin. Û li cem me jî ev tişt heye di Rojava jî de û eynê cî jî li Bakur li Başûr û li Rojhilat jî. Gava hat gotin projeyek bi vî rengî vekirina pêşengehekê berfireh ji hunermendên Kurdistanê tevayî re ê her çi her çar perça û ê li Sorgunê dijîn û li paytextê li dar keve. Ev wateya wê gelkî mezin heye û armanca wê hevdû naskirinek mezin çêbibe. Bi wan jî re hinek hunermendên dostê miletê Kurd jî wê li dar keve. Em hêvîdar in. Ev hunermend hevdu bibînin, hevdu di riya tablo de bibînin, hevdu bêtir nas bikin. Piştî hevdu nas bikin karibin wê projenî mesir li dar bixin. Bes nuqta a sereke me re li ser biaxive. Hunermendên şêwekar yê di Rojhilata Navîn de yên sereke Kurd in. Wa. Ne îdayeke mezin e yanî? Ne gotineke mezin e ya? Na tiştek heye mixabin gi bibaya me nav gotibana. Me nav gotibana. Bes navekî heye em ê bêjin ji ber ku wefat kiriye. Jê tê gotin Fatih El-Muderris. Fatih El-Muderris serokê hunera nûjen di welatê Ereba bi giştî de ye. Yanî profesorên huner ê di zanîngehên huner di Qahîra de, di di Beyrût de, di Şam de wî wek wî wek sembol ji xwe re dibînin. Fatih el-Muderris ji Efrîn diya wî Efrî Kurdê Efrîn e. Di nav rê ti ana kes nîme dijîn, hunermendî navnetewî ne, hunermendî pir navdar in. Em nikarin belkî dem tune be em wan bi nav bikin. Ji ber ku te bi nav kir, tu nikarî gişa bi nav nekî û tu gişa bi nav bikî jî programek din derdikeve. Yanî ew qas baş in di Rojhilata Navîn de lê mixabin nayên nasîn. Tiştek wisa em karin bêjin wek Kurd yanî ha. Di demekê de hinek kesa ji van hunermenda xwe wan xwe nedida nîşandan. Xwe dişartin, ditirsiyan. Wek Kurd di bin zextê de bûn û hinek ji wan jî bi mêranî kurdetiya xwe jî didan pêş. Karê wan bi rengekî tevayî me got hunermendên Kurd yên niştimanperwer bin ne niştimanperwer bin tablê wan bi kurdî tên naskirin. Naskir ji ber ku li ser wê madê dixebitin. Temam. Bes gelek ji wan gelek ji wan na wek kurd xwe nîşan didin. Bes mixabin ne li Kurdistanê dijîn. Sorgunê dijîn. Yanî sorun mişkilê wan bi rejîmê re hebûn ji derve dijîn. Ez dibêjim ne wek kurd ez li wan dinerim, ez wek şêwekar li wan dinerim. Na di asta wan ê navnetewî bilind in. Û veya bi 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 axaftina însanên pispor di warê estetîkê de di warê huner de yê navnetewî. Wan pîvan kirine ne ev ne ez dibêjim. Bi rastî huner bi giştî di nav civakê de hinekî li gorî rewşa kurda jî ku ha pêv girêdayî ne ez dibêjim zêde nayê nasîn û zêde eleqeyeke mezin tune yî belkî ji bo hin beşa bi taybet ji bo şêwekariyê ez dibêjim wek çavderiyê xwe ez dibêjim belkî ne rast bi jî nerêna min. Ev li gorî te ji ber çi wisa ye yanî? Ku gel zêde şêwekara nas nake û karê wan nas nake, rolyefê wan nedîtin, tabloyê wan nedîtinin, çawa ye vêk? Yani wek hunermendekî ti karekî dikî lê nayê nasîn ev çi ye, hêstek çawa? Ê zanê mamoste Şemûs li vir çi heye? Hinek şaxên huner hene şaristanî ne. Gerek di bajara de Yanî himêz bibin. Mesela wek nimûne em bêjin. Ne bes tablo. Şano. Ka şano di Kurdistanê de hekîjan hestê pêşketiyê. Ka tablo hekîjan hestê pêşketiyê. Ka. Roman heya kîjan hestê pêşketî. Ez li nav hev de ez bêm helbest û ev em bêjin tablo, em bêjin şano, em bêjin roman ev hunernî bajarî ne. Şarist gerek şaristan hebe. Ji ber ku qada Kurda yanî Kurd yanî welatê Kurda û Kurdistan ji demek dûvdirêj qada şer bû, qada cengê bû, qada rûniştinek siyasî tê de yanî desthilatdariyek Kurdî nikarîbû xwe birêve bibe. Ji bo vê yekê ev huner tê de pêş neketin. Girêdayî wê jî belkî tiştî hebin girêdayî olî bin jî. Di warê şêwekarî de gelek tiştî qedexe hene. Di warê ol de hinek hene tişt axaftinî hene. Dihêlin ev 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 beşê huner pêş nekeve. Temam? Bes a yekê em ê bêjin ka em binerin bajarê me ê ketin desthilatdariya Kurda heya kîjan hestê gavnî nuh avêtin tê binere ferq xuya dike. Herêm aram dibe, serdest dibe, serbest dibe, huner tê de li pêş dikeve. Ji bo vê yekê rast e di nav Kurda de helbest pêşketî ye, stran pêşketî ye. Ji ber ku însanê helbestvan pir ew zemîn jêr ne lazim ke helbestekê binivîsîne. Însanê dengbêj pir jêr ne lazim e. Bes însanê di tablo dibişuxile ya di mesreh dibişuxile, di sînema yanî di şano dibişuxile, di sînema dibişuxile pir imkaniyat, pir derfet jêr lazim in. Di bajarê Kurda de, di Kurdistanê de ev derfet ji Kurda re nayê naskirin. Em hinekî li ser xebatên te bisekin, ser tabloyên te. Mijarê wan çi in ji bo te bêtir û tu çi karî gava tu dikê tu hezkirinekê ya jî em bêjin hêsteke xurt jê digire. Ji bo çêkirina wan jî û piştî ku te çêkir pê jî ji bo temaşekirina wan bi ji bo te. Zanê hevalê Şêxmûs. Di sala 96 û 70 de em girêdayî di warê dilxwestin, piştgirtin yê Tevgera Rizgariya Netewî bûn. Mijara însanê me yê hunermend jî di vê çarçevê de bû. Yanî tê bala me Navenda Çanda Mezopotamya serokê wê hat hat Şam me hevdû dît. Ez bawerim Hesen Qeya bû dihat gotin di wê demê de mamoste Hesen Qeya ana ez bawerim nizam hîn li jiyanê yana xwedê bike hîn li jiyanê be. Hatin me hevdû nas kir. Tê de belkî di tablo jî me diyarî diyarî wî kirin. Bes mixabin her du tablo jî yek ser şewitandina gunda bû li bakur. Şewitandina gunda bû li bakur. A di jî ser ser êşa însanê me ê li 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 metropolên ji derve dijîn. Yanî ê ji welat koçber bûn. A mijara tablê me ev bûn. Û ana jî di vî warî dikere. Belkî hebekî ana hebekî ji aliyê teknîkî de guhertin tê çêbûyê. Bes ji aliyê mijarê de ev mijar e. Mijara rewşa mirovên Kurd in, rewşa bajarên Kurd in, doza Kurd bi rengekî giştî. Rengê ez tê dixebitim ana bêtir yanî realîzma sembolîk tê gotin cê gotin. Realîzma sembolîk ne abstrak e û ne klasîk jî. Ana belkî di Tablo gava derkevin û bê xuyakirin ka bi çi rengî tê naskirin. Bes hunerekî em karibin bêjin di warê hunerî de ne pir gerek dîs tiştek di vir de heye. Û ev tişt ku ji Kurda re belkî bêtir peywendiyek wê hebe. Ji miletekî wek em bêjin ber bi serxwebûna xwe der, ber bi azadiya xwe der, di warê ramanî de, di warê fikrî de, di warê hunerî de. Heye kijan hestê tê karibe huner razî bike, Huner wek huner razî bike û civakê razî bike. Gelek hunermend dixwazin huner razî bikin birîn pêr çêdibe bi civakê re, dibe bi tenê ji xwe re û gelek hunermend tên civakê razî bikin karê wan dibe slogan, dibin sirûd, dibin dirûşme dûrî huner dikeve. Orta wê nabînin yanî. Orta namîne. Ji bo vê yekê tişek tê xuyakirin, însanê karibe huner razî bike û civakê razî bike ev ya pîvanek pir pir tenik jêr lazim e. Tamam? Gava xwe dibîne xwedî prensîp di warê hunerî de û xwe dibîne berpirsiyar di ber civakê de wê li ser vê mijarê mijûl bibe, wê ser bixebite, wê ji xwe re rêbaza dîne. Ji ber ku em nikarin wek hunermendên frensî bijîn. Hunermendê Frensî, tu ji kesê Frensî re an tu biaxive tu bê tu kî yî? Nabêjî ji te re Nabilyon Bonaparte Frensî bû ya Lamartine Frensî bû. Tu bê ez Frensî me. Xwe divîne. Kurd em mecbûr in ji însanên biyan re mer dijîn jî wek Tirk, wek Ereb, wek Firs. Em bêjin ma tu nizanê Ehmedê Xanî Frensî Kurd bû, ma tu nizanê Selahaddînê Eyûbî Kurd bû. Tu nabêjî ez Kurd bûm ji ber ku ew te nabîne. Lê gelek Kurd jî nizanin Selahê Selahaddîn Eyûbî Kurd e yani. Na na ez di vir de dibêjim yani însanê me mere mecbûr bi mere vedigere tê vegere doza xwe û karê te yê hunerî bi girêdayî wê êşê bimîne. Gava tu xwe wek însanekî, mirovekî azad dûrî civakê bi nav bike, him civak ji wê lanetê li te bîne, temam, hin jî piştî demek din jî wê lêvegerînek poşmanî li te jî çêbibe tê car divegere. Bes ka ja wê dem hebe tu vegere tu venegere ve çîrokek din e. Gelek kes xwe dan pêş ku wê dem were ez vegerim xwe. Wek êş û dem jêr nebû alîkar wenda bû. Wenda bû wek kesekî biyan hat naskirin ne wek kurd hat naskirin. Afirandinî wî jî ne wek kurdî hat naskirin. Em ê hinekî vegerin ser jiyana te yê rojane ya li Batmanê. Tu li Batmanê çi karê dikê, karê te nê hunerê çi astê de ye? Hinekî dikar ji me re behs bikî. Ji ber ku tu ji Rojava hat û li Batmanê bi cî bû. Belê. Zanê em di di vir de birayê Şêx Mûtijek heye. Bi rastî ez wê rojê min şevalên xwe re digot. Mala min bajarê Batmanê li ser li ser cada mezin e. Bi rastî wek ez guhdar dikim tiştê li ser Rojava tê gotin wek stran, wek mitîng, wek meş, wek dirûşme û jêr tê sloganê tên gotin. Ez pencereyê vekim belkî nas bikim li Batmanê min. Bes pencere girtî bi nekirî me qey ez Qamişê me Amûdê me li Dirbêsiyê. Me ew dûrbûn nedît. Me ew dûrbûn nedît. Belkî girêdayî belkî em meselen doz yek, tevger yek, kar yek min xwe dûr nedît. Yanî min nedît ez hatime cîkî meselen ji min re nenaskirî. Em berê bi Batmanê nas dikir, em Amedê nas dikir, besî em nehatibûn. Di vir di warê ez karê li kar dikim, ez di îş mimar kar dikim, yanî di avaya hundirîn de ez kar dikim, di dekor di jêr tê gotin li Batmanê. Pêv girêdayî jî ez pîker çêdikim. Tablo wek pîker. Min heta niha pêşengehê te li Batmanê yan jî li Bakurê welê li cihekî çêbû, te behsa çend ciya kirî yên derveyî welat, lê li welat çêbû gelo? Li vir li welat li Qamişlo, li Dirbêsiyê, li van derarana çêbûn. Ev çend salana bûn berê? Berê yanî berî ez bêjim 92, 93, 96 beş nod û meselên çar û pêve el Şam min dijî ez ne ne li Rojava bi xwe bûm ez diçûm û dihatim bes bêtir ez li wir dimam. Ema em bêjin wek Bakurê Kurdistanê em hatin bi rastî belkî te dît çi rewş di welat de çêbû. Em hatin vir em ketin karê taybet tê de hinek karê hunerî dihat kirin bes wek pêşengeh hîn me li dar nexistiye. Belkî ev pêşengeha yekem a hunermendê Kurdistanê bi tevayî be. Em karibin îca hêdî hêdî heya hişê me wer serê me. Temam. Em karibin îca karekî wek tê xwestin em car de bikin ji xwe re. Ez warim tu ji karê xwe memnûn î jî yanî tu hez dikê tu vî karê dikê. Ne. Yanî ev kara ya gava ku tu dikê tu pê jiyana xwe ji ber ku problemeke hunermenda jî heyî ya debarê yanî mesela tu ji bo te ez warim problem tune yî dîwarê de ne. Wele dikare bêje nuqtak li vir hebû hevalê Şêxmûs mamoste. Gava em li Şam em me ji dev Şam berda em pir dilşikestî bûn. Me got, me ji Xwedê xwest, me got hema gava em ji dervî Şam bavêjin, em nizanin li ku yê. Temam. Hema ne kêmî a Şamê, em nabin bera di ser a Şamê re, bera em hemberî wê be. Wela Xwedê xwest em hatin bakur, me gavek di ser Şamê re avêt. Heyda baş e, baş e. Projeyê tênî pêşerojê çi ne Munîr? Tu dixwazî çi bikî di pêşerojê de? Tu zanî di pêşerojê de Projenî hene wek wek interior designer wek di warê xwe yî ez tê de min xwendina xwe kiriye hene belkî ji hinek hevalnî me ê xwe cihê biryarê ne me me nîşan dayê belkî ana bi rengekî ser ser medyayê em nikaribin bêjin bes tişkî me bêjin girêdayî Tiştên sembolîk di avayê de. Di mîmara kurdî de em karibin pê yanî qadnî kurda cê orta bajara de qad hene. Em karibin wan bi rengekî mîmarî kurdî em wan bihûnin. Nas kir? Ev projeyek heyî ana ez diaxivim hevalê me ê me ji wan gotî ana nas kiribin ser çi diaxivin. Girêdayî pîkerên kurdayî kevin, hunerê kurdî kevin, avayê kurdî, tiştî sembolîk di dîroka kurda de em karibin berçavê milet bikin di hundirê bajara de em di qada de binav bikin. Mîr mijareke girîng e ez dixwazim pirsim wextê me zêde tune. Mîmariya kurda te got bala min kişand tişteke çawa ye yanî tu karî behs bikî hinekî yanî avayiyên kurda ev e mero kar jêr bêje avahiya kurda yî ya jêr mîmariya kurda yî mero dikare behsa tiştekî wisa bike. Tamam. Çawa tê tê girêdayî hinek dewletên kurdî hatin avakirin, şaristanên kurdî hatin avakirin tê dihat xuyakirin ev yanî terzên hunerî ê di avayê de kurda bi kar anî. Yanî ez ê bêjim di xwendina min a bilind de proja min li ser avaya avaya Eyûbî bû. Doktorê me mer mer lêkolîn dikirin û tişkî tune bi vê navî. Avaya Eyûbî tune. Yanî mîmara Eyûbî tune. Me got belê heye. Got doktor bûn digot ka bi çi rengî heye. Me got bajarekî wek Şam de em bêjin, di bajarekî wek Şam de Eyûbiya 55 sal desthilatdarî girt, Osmaniya wek Tirk, wek Osmanî 400 û salekê Ereb xistin bin destê xwe û Rojhilata Navîn xistin bin destê xwe. Avayên Eyûbî di Şam de sêqatî ê Osmaniya bûn. Bala xwe bide 55 sal hukm kirin 125 avayê Eyûbî hene di Şam de. Em karin bi nav bikin. Kurd tişkî zê bêjim di vir de. Di warê avayê de çi tiştî wanî taybet hebû? Avaya leşkerî. Kurd naskirî ne ana. Di avaya leşkerî de jê tê gotin amara eskerî. Tu naskî çi dibêjin ne? Kurd di warê de pispor bûn. Bedena Diyarbekir vay ma em dibînin. Yek jê bû. A Hewlêr di do. Şam sisê. Bedena Şamê hinek şax hinek perçe nîvê Kurda ava kiribûn. Keleha Şamê a mezin Kurda ava kiribû. Keleha Selaheddîn tê gotin Keleha Şamê. Tamam. Di vir de hat xuyakirin wek taybetmendiyek avaya di dema herêm di destê destê Kurda de bûn. Belkî ceng hebû, şer hebû, rewş ne aram bû. Bêtir avayên leşkerî dihatin bikaranîn. Ji bo vê yekê avayê Kurda bi rengekî leşkerî dihat xuyakirin. Ama ê em bêjin ê şolê malbatî, avayên ê mirov ji xwe re tê dijî, her herêm girêdayî ew xamê hebûn. Di herêmê çiya tune bûn, ji axê bûn, ji kerpîça bûn. Ji herêmê bajar ê çiyê de bûn, ji kevira bûn. Ji kevirê reş bûn, ji kevirê spî bûn. Amed ji kevirê reş in, Mêrdîn ji kevirekî din bi rengekî din tê naskirin. Bes taybemendiya a sereke avaya leşkerî bû ya Kurda. Yani em karin wê demê bêjin yani bêtir têkiliya Kurda bi saziyên ên xweparastinê ya jî bi saziyên ê wê demê yê leşkerî re hebû. Ji ber ku hinek wek mînakê tu di bêtir tiştên xwe diparêzin, keleh in bêtir û. Erê ew tişt hebû li vir her bajar her bajar di warê leşkerî de yanî dixwest avayîna çê bike ji bo xwe biparêze xwe biparêze bes wek gava me re lîkolînekî çê dike avayê em bêjin yê desthilatda ê gava Kurd rêveber bûn em bêjin wek em bêjin Dostikî, Merwanî, em bêjin Eyûbî, ev bêtir avayê wan bi rengekî leşkerî. Ji ber ku di demekê di dîrokê de jiyan kirin pir êrîş hebûn li ser wan û pir demê wan teng bûn, kin bûn. Yanî nikarîbûn bi avayînî estetîkî ava bikin. Avayînî estetîkî ava bikin tê de ji ber ku ne sedsala keskî hukm nekir di nav Kurda de. 5 salê û 4 salê û 3 salê û 50 salê yanî hîn di dema xweparastinê de yê dema xweparastinê de tu çek bikirê tu tu gula nakirê. Şerbikê zêr nakirê. Bi vî rengî hebkî taybemendiya Kurdî ji ber ku Ji ber rewşa wan civakî bûn bêtir. Kin bû, teng bû. Min îro wextê me hêdî hêdî diqede, bernama me ber bi dawî diçe. Gotinên dawî daxwazek te û taybet li ser karên te û ji bo temaşevanên me tiştekî ku tu bêje em ê bernameyê biqedînin. Em televizyona Stêr û karmendê wê. Û te sereke jî mamoste Şêx Musefer em spas dikin û em gelê xwe yê li Ameda Şêrîn paytextê li dilê Kurdistanê jî em spas dikin. Em hêvîdar in em em mêvanekî ne ne giran bûn li ser Temaşevanên we, em lêborîna xwe jî ji gel dixwazin belkî hinek di axaftinê me de hinek gotinî derbas bûn di warê ziman de belkî nehatin naskirin ji ber ku girêdayî taybementiya kar bû. Em serkeftinê ji karê we dixwazin û em dibêjin inşallah demek nêzîk em ê li Qamişlo jî karibin hevdîtinekê çêbikin. Baş. Em kêfxweş bûn vatina te. Sağ ol, zor spas. Di karê te jî de em jî serkeftin ji te dixwazin. Ser çavê min. Sağ ol. Bînerên hêja, di vê bernameya xwe de jî em bi şêwekar û rexnegir Munîr Şêxê re bûn. Heta bernameyekê din bimînin bi xêr û xweşiyê de. Şev baş. Bernameya Aswên Binevşî dem baş temaşevanê hêja em îro bernameya Aswên Binevşî dîsa li Amedê li Fuara Pirtûkan pêşkêş dikin. Tu bizanî Dema ku mirov jin be zêdetir dixwaze. Nizanim dibe ku mêr jî wisa bin lê.